Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê daxuyaniyek derbarê teqînên bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê belav kir. Tê de ew teqîn şermezar kirin û bang li şêniyên Qamişlo kir ku bi xaka xwe ve girêdayî bin û dest jê bernedin. Daxuyaniya ENKS'ê wiha dest pê kiriye. Di yazdehê Mijdara sala 2019 an danê ber êvarê sê teqînên terorî di riya otombîlên bombirêjkirî navenda bajarê Qamişlo ku tejî neştecî ne hejandin. Di encamê de hejmarek ji welatiyan şehîd bûn û bi dehan kesên li wê derê amade bûn birîndar bûn. Her wiha hejmarek ji cihên bazirganiyê hatin hilweşandin û rûxandin. ENKS'ê serbar kiriye ku serpiştiyarê Dêra Kasolîk ya Armeniyan li Qamişlo, Hûsî Bêdûyan dema berê xwe dida Dêra Zorê rastî êrîşekê ji aliyê grûpeke çekdar ve hat, di encamê de ew û bavê xwe şehîd bûn. Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî tekez kiriye ku ew tawanên terorî yên newêrek û tirsûnek û armanckirina wan ji sivîlan re di çarçoveya karên terorî yên ku di vê dema dawiyê de rastî bajarên din bi mebesta xistina tirsê di nava dilê xelkê de û handana wan li ser derbederbûn û koçberbûnê, herwiha berdewamiyek ji pêlên derbederbûn û derxistina bi kom di herêmên operasyona leşkerî ya Tirkiyê de tên û dikeve çarçoveya serîhildana DAIŞ'ê ji nû ve di bin siya pêşatayên nû yên ku herêm tê re derbas dibin. ENKS'ê amaje kiriye di dema ku bi tundî wan tawanên bi terorkirina Hûsî, Bêdûyan û êrîşên terorî li Qamişlo û destên li paş wan radiwestin şermezar dike, di heman demê de bang li civaka navdewletî û welatên girêdayî bi rewşê ve dike ku bi rêya rawestandina hemû operasyonên leşkerî rê li pêş vegera terorê bigirin û herêmeke aram bi serpireştî û parastina navdewletî dabîn bikin. Di dawiya daxuyaniya xwe de Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê bang li gelê herêmê bi hemû pêkhateyên xwe kir ku bi xaka xwe ve girêdayî bin û pêkvejiyana civakî biparêzin û derfetê nedin çavsorên ku niyaza xwe berdane ewlehî û selametî û pêşeroja zarokên wan.